Êla Reşwan bi xwe êlek pir mezin e, gelek guftûgo li ser çêdibin. Ereb hene dibêjin ev êl ereb in, tirkmen hene dibêjin ev êl tirkmen in. Mêvanê me îro ji xwe yek ji êla Reşwan in, Rajnî Reşî. Ez pêşwaziyayê dikim, ez dibêm ser çava te hatî. Ser serê min ser çavê mamoste ji te û mêvanê te hemû û wê ku me guhdarî dike. Dixwazim pêşî tu wilo kurtayî ji min re bêjî navê wek kurd ez nas dikim Reşwan ji reş hatiye. Reş çi ye em nizanin ka çi ji ku hatiye. Tu ji me re şîrove bike navê Reşwan ji ku hatiye fermo. Navê Reşwan berî her tiştî ku em nas bikin navê Reşwan ji ku hatiye. Ew bi xwe navê wê navê Reş e. Eşîra Reşayî. Êla Reşayî. Ew navê hanê ji ji dema gav wexta ku Huseyn lê Elî ibn Ebî Talib gav wexta ku hat kuştin ser destê Umewiya. Ev çekê êgo hizn kişandin, êgo şîn kişandin li ser ê li aliyê Kufa û wan bûn. Evana bûn xwe xwe ser wî şîn kişandin, rabû çekê reş li xwe kirin û çekê xwe kirin reş. Îca ev tiştê ku çêbû di orta wan de û Umewiya de rabû wek tê bêje li ser Umewiya rabûn wek tê bê bûn xewaric û çi bûn. Ev êla hanî destpêka wê ji Ebû Muslim el-Xorasanî dest pê kir. Ebû Muslim el-Xorasanî rabû Kurdê êgo ji Xorasanê giş da hevdu û dema Ebasiya de rabû şerê wan û ê Umewiya bi hev re çêbû. Piştî Ebû Muslim el-Xorasanî Umewî dişikîne bi ser dikevin. Umewî radibe Ebû Muslim Cafer el-Mensûr Xayintiyê li Ebû Muslim el-Xorasanî dike ji ber cêşa ku wînî mezin çêbû û Bexdadê û û wê çikahan ev Iraq hema dikare bêje giş bûn ji êla a Ebû Muslim el-Xorasanî bûn wek tê bêje ji Xorasanê hatibûn. Ê nexwest go go dî go ê li ser biqulipin xwe jê xelas kirin. Piştre şixulê dora Dema îca neviyê wî tê ê Harûn Reşîd tê. Harûn Reşîd gava wexta ku dema wî de ev cêşa hanê a ku mabû ji Muslim Xorasanî mayî vê cêşa hanê dike mertal wan dişîne aliyê Şingalê de Mêrdînê Urfa û Riha wan vê vê sînorê hanê datîne wan dike mertalek di orta dewleta Bîzantî û a Ebasî de. Û li vê dekê ev li vir bi cî dibin û dîroka wan ji vir dest pê dike a reşî. Navê wan îca navê xwe li çiya kirin, li her cografîkê kirin ev navê wan navê çem bûn ser navê wan çemê ê reşa, çiyayê reşa ev navana ji wan hatiye yanî. Belê ji xwe ev gotinê tu dibêjin çavkaniyê te hene, jêderê te hene? Heye çawa? Belê. Ana me nas kir Ji wan ji wan digotin rayat sûd ji wan digotin. Belê. Me ana nas kir ku ge reşwan navê wan ji cilê reş hatî li xwe kirine piştî bes çîroka Husên û kuştina Husên. Dê vek piştî bûne bi Silman û piştî Husên hatî kuştin navê xwe kirine reşan. Di do min nas kir ku ge ji hêla Xoresanê hatine ev êla Kurdî û dîroka wan jî vedigerin gelekî yani nêzîka 1400 salê hav li gorî tiştê tu da. 700 û 700 750 mîladî teqrîben. Ah, belê. Ev ji Xoresanê derketine? Ev ji Xoresanê derketine. Xoresanê derketin û hatine bi hêla Kurdistanê û bi hêla Iraqê û û piştî wê vat wek tu dibêjî bela bûne. Nav me nas kir. Tu li gorî dîroka wan tu dibê dîroka wan sala 700 û 700 û çixwest? 750 ga wexta go teqrîben Ebû Muslim Xorasanî Ebû Muslim Xorasanî wê çaxê teqrîben wê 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 serdemê de. 750 hat naskirin ev êl bi vî vî rengî bi bi vî navî vî havî. Demek anha ev êl wek te got ji hêla Xorasanê hatin. Belavkirina wê anha ji pêvî a gok şandin hêla Mirdîn, Şingal, Roha ev ê nêdin. Belavbûna vê êlê anha çawa ye? Belavbûna wê anaka wek ku me got jî car dî jî yanî ew bi xwe wek tê bêjî ji eşîrê ê sereket ê Hesenkêfê de bûn. Ê Heskîfê bûn. Te nas kir ew Şerefxanê Bidlîsî behsa wan dike bi navê Reşa û piştî wê pirtûkek din jî Rehmetiyê Cegerxwîn çêdike navê wan dike Er-Raşiniyê. Te nas kir? Belê. Û bi gelek bi gelek nava tê naskirin, Reşî, Reşkan, Reşikan, Reşkotan, Reşdiyan, te fêm kir a vê Reşwend, Reşnawî vê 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 van şiklê tê naskirin ev navê hanê. Her her mentiqakê coxrafîkê navek li wan gora ziravê xwe gotin ji wan re. Rajnî, rajnî. Reşwanî ne. Çawa? Ma ew navê wan ji reş hatiye. Anek hinek jê dibêjin rajnî, hinek jê dibêjin rajdî û raşdekan. Te fêm kir? Navê wê ji wir hatiye. Ew xwe ji eşîra yê Hesenkêfê ye. Ê Heskîfê ne. Dubare ez ji te re bêjim. Anha li ku belav kirî ev êl? Kîjan êl mamoste? Reşwan. Reşî, a Reşwan. Reşî bi giştî. Giştî li her çar perçeyê Kurdistanê belav kirî. Her çar perçeyê Kurdistanê. Kembûna wê, firebûna wê gelekî jî bela kirî. Gelekî, gelekî berfireh ye. Ji ber dikare bêjî dewlet bû. Yanî dewleta a Esmanî a Tirkî yanî jê tirsiya ku ew hikim bistîne. Îja şerê wan kirin yanî gelek ji wan bela kirin û wan ji hev xistin heya wan şandin sala 1760 de wan şandin teqrîben niza çend malbatin hene belge hene ser ê esmanî hene şandin Libnanê aneka Libnanê ji sala 1760 de li wê dikê hene şixulê dora 200 malbatî 200 û tiştekî wan şandin wir. Demek Libnan jî hene. Ha çawa û heta heya ez ê agahiyekî te bitedim dema Selaheddînê Eyûbî de dikare bêje ew serekê ê cêşa wî bûn yanî dikare bê zêdî nîvê cêşa wî ji reşwan bû. Îca wan şand Lîbya li aliyê Terablus li wê dike bi navê Wereşwana ji wan dibêjin Wereşvana îro eşîrak eşîrak Lîbî ye. Bes ew bi xwe ji eşîrê ji navê wê ji navê yê eşîra a Kurdî hatiye wexta ku Selaheddîn Eyûbî wan şandî wê dike ji bo ku şerê ê Frenca bikin. Demek Lîbya jî bela kirîne. Ha çawa? Îro marûf e navê wan Wereşvana ji wan re dibêjin. Wereşvana. Ha. Baş ana me me bi vî hawî nas kir. Giç navê re şiwan şiko hatiye, rajnî ji wan in, dîroka wan vedigere kengî, çima navê wan bûye reşwan, belavkirina wan me nas kir. Dixwazim nas bikin çima hin hene Turkmen in, hin hene Ereb dibêjin, na ev ana him dibêjin Turkmen in, him dibêjin Ereb in. Ew ji ku hatiye? Aha, ew ez ê ji te re bêjim ku derg hatî. Ev ev gava wexta ku ji Bexdadê hatin, beşek ji wan gotin ku em em seyîd in. Te te hezna xwe ser Huseyîn gava wexta ku kişandin û te fêm kir? Rabûn îca xwe kirin ji Alil Beyt qism beşek ji wan. Îca digot em em Huseynî ne, em seyîd in. Beşek gelek ji wan bûn Elewî îca te fêm kir? Ev elewbûna hanê ga wexta ji Bexdadê hatin gelek jê ga wexta ku derbasî Mêrdînê bûn li Sêrtê ew bi xwe coğrafya Sêrtê ew Tenza û wê coğrafya hanê Heskîfê wan de li wir ew zimanê hanê hîn zimanê ê Bexdadê diştaxilîn û ê aneka gelek jê aneka li Heskîfê tinere li Sêrtê Sêrtê heta aneka bi zimanê erebî diştaxilî ji ber ku ji Bexdê hatine. Ev ji wan re dibêjin Ebbasî ji wan re dibêjin. Ew bi xwe ne Ebbasî ne. Ji xîlafa Ebbasî ne. Gav wexta ku piştî wê vîna jî tê serdemekê din jî tên yanî beşek din ji wan ji Bexdê tên gava Holako gav wexta ku sala 1250 di wan de xîlafa Ebbasî dişikîne. Beşek ji wan gelek jê xwe li çiya digirin cardî tên baliyê wan de radin. Evênê ê Sêrtê. Ê Sêrtê û ê çawa ew lêra Mêrdînê ana beşek ji ê me ji ê rajnî meselen em hatin destpêka wê em hatin Qertmînê. Ana em îro rom Qertmînî ji tên hesêb. Dîsa zê bêjim evênê Sêrtê Mêrdînê ê ji wan dibêjin Ereb. Man ev ne Ereb in yani. Na ya ne Ereb in tişkî wan Erebbûnê bi hev tune. Na na na. Çi kes in? Ne zima Kurd in. Ziman e mamoste yanî tu nikare bêjî zimanê ku gav wexta got ev zimanê hanê berakirî li parçeyê Kurdistanê hemî yanî ev zimanê han neqetiyayî zimanê erebî. Zimanê Quranê bû yanî kîjan bajar hebe mesela aneka tê bêjî Cezîra Bota pê diştaxilî, Şengal pê diştaxilî, li Beşîxê û Behzanê pê diştaxilî heta aneka Êzîdînê pê diştaxilin. Li dora Mûsilê pê diştaxilin, li li Mêrdînê, Li Heskîfê, Heskîf bi xwe ev zimanê han diştaxilî dema Eyûbiya de. Yani ne dikar bêj Evana ev ziman evana ne qetiyayî. ew jî reşwanî ni yan na belkî ji êlnî Kurdî din in jî. Dibe yani ew bi xwe êla reşwan bi xwe yani reşwan wek federasyonî yani tê bêjê hilfeke mezin e. Ême wek anaka ême em rajnî me navê xwe ê parastî navê ê herî kevin ji reşwan parastin ji reşî parastin. Wek anaka li di nava tê gotin ji wan re navê Raşidî ji wan tê gotin yani ji reşiyê Reşidî ya Reşdekan bi di arşîva esmanî dewletê û Raşnî. Her du jî ji reşî tên yani lahiqe ne evana dî û nî lahiqe ne ji reşî. Demek Rajnî jî ew jî reşwan in, reşî ne, ew jî ji vê êla Kurdî. Spas ji te re. Sağ ol, serê mamoste.